Ziman sîstemeke peywendiyê di navbera du aliyan de ye. Ziman sîstemeke pevguherîna hest û hizran di navbera mirovan de ye. Ziman wesîleya derbirîn, pêdivî, nêrîn û rastiyan di navbera mirovan de ye û sîstemeke arezûmendane ye ji bo sembolên deng ku ji bo pevguherîna hest û hizran di navbera endamên komeke ziman a hevgirtî de bi kar tê. Bi giştî ji xwe navê îtîbatî arezûmendaniya ziman Sosêr cara yekem ev nav bi kar aniye. Sosêr jî di dawiya sedsala nozdem, destpêka sedsala bîstem de dest bi lêkolînên zimanî kiriye, hin semîner amade kirine. Piştî wefat kiriye, hin xwendekarên wî ew semînerên wî çap kirine û wekî yekem zanyarê derbarê ziman de tê naskirin. Giştiyên zimanan hene. El-umûmiyat el-luxewiyê bi erebî jê re tê gotin. Her zimanek sîstemeke wê ya hevoksaziyê heye. Her zimanek sîstemeke wê ya kêşanê heye. Her zimanek li ser hin bingehan tê avakirin. Her zimanek hejmara peyvên tê de cuda ye. Meselen di kurmancî de mînak em bêjin, dema mirov rêzimanên kurmancî dimeyzênê ji 10 heya heşt yanî ji heşt heya 10 cureyên bêjeyan hene, peyvan hene. Cînavên, hokerin, daçekin, lêkerin, gihanekin. Em bêjin cureyên axaftinê. Heta Celadet Bedirxan veqetandek jî dabeşî navî nav cureyên axaftinê kiribûn. Lê piştî lêkolînên vê dawiyê veqetandek nikarin bibin beşên axaftinê. Yanî eqsamil kelîmê bi vê wateyê. Wekî din taybetiyên zimana hene. De taybetiyên her zimanekî hene. Di her zimanekî de hejmareke diyarkirî ya dengan heye. Her zimanek hejmareke diyarkirî yanî ededek mehdûd ya dengan tê de heye. Her zimanek hejmareke diyarkirî ya tîpan tê de heye. Her zimanek hejmareke diyarkirî ya kêşan, sentaks û bi her awayî her zimanek ji zimanekî dikare were cudakirin. Di zimanê îngilîzî de 26 tîp in lê dikare bibe 44 fon û alofon. 44 deng yanî fon û alofon. Di kurmancî de jî rast e 31 tîp in lê dikare hetanî 40 dengan jî hebe. Dengê seyê mesela di kurmancî de nivîsa wê se şiklek tenê ye lê wekî se, wekî sa tê xwendin. Ne wilo sor. Ne wilo em hemû dibêjin sor tevî ku sa di kurmanciya nivîskî de nîne herî her se ye. Ji bo reyê mesela re, re û re tê bikaranîn. Ev her du deng hene lê tenê di kurmancî de pêwîstî bi sembola reyê tenê hatiye dîtin. Ji xwe sîstema kêşanê ya kurmancî bi çi awayî ye? Sîstema kêşanê cezrê lêker dema di mesder de bê, di raderê de bê du cezr tê de hene. Cezrê wê ê dema borî heye, cezrê wê ê dema niha heye. Newlo hinek lêker di kurmancî de hene dikarin tenê ji bo dema borî werin bikaranîn. Wekî gotin û hinek lêker hene tenê ji bo dema niha tên bikaranîn wekî bêjtin. Ne ez dibêjim min got. Tevî ku gotin û bêjtin heman wate ne, lê yek ji bo dema niha yek ji bo dema borî tê bikaranîn. Di hemû zimanan de jî taybetiyên zimanan e. Em nikarin bêjin çima di erebî de wilo ye, divê di kurdî de jî heman tişt hebe. Na. Kurdî tiştek e, erebî tiştek e, îngilîzî tiştek e, frensî tiştek e. Heta kurdî, soranî, zaravayên heman zimanî ne. Sîstema wan a kêşanê ne yek e. Çima dema tu tê lêkerên pêkhatî yên ku ve bi wa ve dibê, veya soranî diçe dawiyê. Nabêjê vebûn, dibêjê bûnewe. Ew veya pêşiya di soranî de diçe dawiyê, sîstema wê vî awayî ye. Di kêşanê de jî tê bikaranîn û di bikaranînê de jî vî awayî ye. Her zimanek hin peyvan hildigire ku dibe di zimanên din de hemwateya wan peyvan tune be. Ew jî dibe ku ji ber karîgeriyên çandî felsefî yên girêdayî jiyana axêverên wî zimanî bin. Mînak em bêjin herdem wilo li malê birayê me henek kir digot ka bêjin fîl bi kurmancî çi ye? Ê baş e fîl di Kurdistanê de nînin. Ez mecbûr im peyva fîl cîranê min yê dora min çi bi kar anîne ez jî wek wa bi kar bînim. Ji ber cîranê min ereb e, ereba gotiye fîl min jî gotiye fîl. Cîranê min îngilîz bûya, brîtanî bûya bigota elephant min jî bigota elephant. Ne wilo? Hin yanî hin peyv hene di zimanan de nabe mirov rasterast bîne zimanê xwe yan jî hemwateya wê çêke. Em gelekî dikevin vê şaşiyê mixabin. Em mînaka xwe ya Rojava bêjin. Li Rojava. Ronesansa zimanê kurdî çêbû. Bi rastî jî vejînek çêbû. Nehdet zimanê kurdî de çêbû. Zimanekî devkî sûc bû ê ku xwendin nivîsê pê bikira yanî yekî bi kurdî xwendiba nivîsîba dikarî bikeve zindanê û em bi xwe jî bûn şahid mamostê me bi xwe hat girtin li Şamê çima kurdî dida me. 2008 û 9 û 10 wa wexta bû. Zimanekî di vê astê de çawa gihaye roja îro heta asta xwendinê ya herî bilind doktora û nameyên master pê tên nivîsîn. Nahdeyeke bi rastî ne tiştekî yanî ne tiştekî xeyalî ye. Waqihek çêbûye. Lê gelo me karîbû em kurmancî di hemû ziraviyên hikûmetê de bi kar bînin? Hikûmeta Bakur Rojhilatê Sûrî. Me nikarîbû. Wext jê re diviya. Çima? Kurmancî beriya niha bi rastî em bêjin nebûbû zimanê hikûmetê. Li ber xwe dida ku bibe zimanê desthilat, sulta, îdare, hikûmet, dewlet. Lê bi temamî nikarîbû bê ziman. Mînak desteyên wekî tenduristî, desteyên wekî betrolê bi yanî gelek caran raporê xwe dişandin ji wergêran re, wergêran nikarîbû ji bin derkevin. Digot em ê ji bo vê peyvê çi bêjin? Heta ereb bi xwe jî gelek peyvên îngilîzî wan bi kar aniye ji ber ku nikarîbûn ji erebî di erebî de ji heman wateyê re peyvekî yan çêkin yan peyda bikin yan nêzî wê bîn yan rabûn çi kirin ew peyv heme çawayê wilo derbas kirin. Wekî din mesela hin peyv hene di di zimanekî de bi çandeke taybet ve girêdayî ne. Ne mumkin e heman peyv di zimanekî din de bi cih bibe û çê nabe tu wateya wê jî bi kar bînî ji ber tu çanda te de nîne. Wek peyva meselen te dît demekê ev çêbû yanî hikûmet bibûre desthilatdariya îslamî çêbû paşê jin di cihan de wilo dihatin bicihkirin û hin nav li ser wan dihatin kirin paşê ew jin ji bo hin tiştên din dihatin bikaranîn. Ev peyva ha di kurdî de nîne. Ne? Ji ber di çanda kurdî de ev çi çênebû. Yanî kurdan jin sebî nekirine. Fe di erebî de heye ne mumkun e em herin di kurdî de nefsa wê peyvê çêkin. Gelek ziman zimanzaniya gelêrî gelek zimanzan hene dixwazin hema çi hevê bînin kurmancî li kurmancî nayê. Peyva mînak mînaka xiyar yanî. Yekê dîrokzaneke em wî nas dikin. Ji xiyarê re digot na çima ereb jî dibêjin xiyar divê em navê bikin keskedirêj. Ê baş e tu bêje keskedirêj civak ji te fêm nake. Ne ka kîlo keskedirêj ê kî ji te fêm ke. Fêm nake ne? Xiyar rast e ereba gotiye belkî ereba ji kurdan birbê belkî kurdan ji ereban birbê. Encama pevjiyana wan gelan di nav hev de ye. Dev ji hikûmeta û desthilatdariya berdin, yanî civak û gel bi xwe bi hevdû re jiyan kirine. Çima em niha hemû comment û like û niza çi bi kar tînin? Ji ber îro ew diketine jiyana me. Çima em story bi kar tînin? Ji ber îro ew ketine jiyana me. Hinek kurd meselen dibêjin min danî, min sûret danî ser rewşa xwe. Rewş bi wateya hale yan jî story bi kar tînin. Baş e ber bi kar bînin. Heke cih girt û xelkê bi kar anî xêr ele xêr. Ji xwe derbasî nav zimanê me bûye û min kar tînin. Derbas nebû, tişta heye tê bi kar bînin ji ber ziman sîstemeke peywendiyê di navbera du aliyan de ye. Tu wê peyvê ji bo peywendiyê bi kar tînî. Ew pey cezrê wê kurdî be, erebî be, ewropî be, frensî be, ew ketiye nav zimanê me û tê nav zimanê me û tê fêmkirin. Em hemû hemfikir in ku storî bi wateya hale tê bikaranîn di nav me de. Ne wilo? Tiştekî îtîbatî ye. Navê wê heqîqî çi ye em ne em nizanin yanî çi lê ev nav lê hatiye kirin û em hemû bi kar tînin. Dewreyeke rêzimanê xilas kir û ji xwe piştî wê em hatin Qamişlo, em bi malbatî hatin rewşa Sûriyê dest pê kir. Min dest xwendinê kir, min salekê meftûh Ferensî Erebî xwend lê ji ber Baba Emro û li Himsê şer derket me xwendina xwe temam nekir. Me bi piranî wextê xwe û zanîna xwe da zimanê Kurdî. Ji xwe doh jî em tevlî sempozyûmekê li Wanê bûn, me behsa Têkoşîna zimanê kurdî ya Rojava kir ku mirov dikare ser sê qonaxan dabeş bike. Berî 2011 zimanê kurdî di çi halî, di çi rewşê de bû, piştî 2011 û şoreşa 19 Tîrmehê û piştî mersûma sêzdan a Serokê Hikûmeta Demkî yê Sûriyê Şerh û rêkeftina 29 Çileya 2026 an. Mirov dikare zimanê kurdî li ser sê qonaxan dabeş bike. Bi giştî mamoste behsê kir ji bo wek kes yanî ez hin tiştan sererast bikim ez niha xwendekara doktorayê me. Yanî me nû dest bi xwendina doktoraya ziman û wêjeya kurdî kiriye pisporiya zimannasiyê di heman demê de ez mamoste me li Zanîngeha Rojava. Ez li wê derê di madeyan didim xwendekarê wêjeya kurdî û zimanê kurdî didim xwendekarê zanistên siyasî. Li wêjeya kurdî jî soranî zimannasiyê didim xwendekaran. Zimannasî ilmê ziman e, linguistic bi îngilîzî jê re tê gotin. Ilmekî taybet li ser ziman lêkolînan dike û pisporiyek taybet e. Ji xwe di vê dema me ya niha de jî bi rastî pir girîng e mirov vê hem weke ziman li min xîlal el ilm yanî bi rêya vê zanistê bide naskirin û têkoşîna ziman ya ku niha tê kirin mirov dikare çi navî lê bike di bin vê zanistê de. Bi rastî min dixwest sinevîzyonek hebe min wek pêşkêşiyekê amade kiriye. Em ji danasîna ziman dest pê bikin. Bi giştî ziman wek têgeh sîstemeke pêwendiyê di navbera mirovan de ye. Di heman demê de dikare bibe şahidê rasteqînî afirandinên her civakekê. Li gor UNESCO'yê danasînek bi vî awayî ji bo ziman kiriye, Her zimanek şahidê rasteqîn ê afirandinên wê civakê ye. Yanî heke şahidê me yê niha bê kuştin, tu afirandinê me yê civakî wê nemînin. Wê di hebûna me, dîroka me bi ziman ve girêdayî ye. Ev jî UNESCO, Saziya Rêxistina Perwerdê ya Cîhanî vê dide naskirin. Ziman weke ilm kengî bû zanist, kengî lêkolîn derbarê ziman de dest pê kirin. Ji xwe cara destpêkê Ferdinand de Saussure wekî zanyarekî Fransî derbarê ziman de hin semîner amade kiribûn ku çawa ziman dikare bibe weke zanist. Salûsiyeke xwe ya zimanî çêkir, yanî ziman dabeşî sê xalan kir, yek jê bi erebî jê re el-luga, el-lîsan û el-kelam tê gotin. Di kurdî de em dikarin bêjin ziman, ziman û axaftin. Ziman wek mirov çawa Yanî mirov û ajal bi çi awayî ji hev tên cudakirin jê re ziman tê gotin, bi erebî jê re el-luga tê gotin. Û ziman çawa civakek ji civakekê tê veqetandin ku bi erebî jê re el-lîsan tê gotin, el-lîsan el-erebî, el-lîsan el-kurdî, el-lîsan el-ferensî û el-kelam ku çawa mirovek ji mirovekî bi riya ziman tê cudakirin. Bi vî awayî ziman dabeşî sê sê lingên sereke kir û bi vî awayî jî lêkolîn kir. Li gor Ferdinand de Saussure ziman deng e. Ji dengan dest pê dike ber bi morfêman ve diçe dibe wehde paşê dibe peyveke xwedîwate paşê ew peyvên xwedîwate tên gel hev û bi hevdû re ramaneke sergihayî temam dikin. Piştî Ferdinand de Saussure bi 40 salî Noam Chomsky tewriyeke xwe ya zimanî danî ew jî çi ye? Tewriya tewlîd luxewî yanî veberanîna zimanî ew berhemanîna zimanî çawa? Li gor Chomsky zarok hîn ji dema ji diya xwe dibe karîna wî ya zimanî heye. Di xelaya di şaneyên mêjî de, di sinirên mêjî de, xelaya esebiyê mêjî de hinek esab, hinek tişt hene ku dihêlin ev zarok qabil bê ku ziman wergirê û bi vî awayî bi pêş ve bibê. Li gor Chomsky ziman risteyê hevoke paşê dibe peyv û morfem û deng. Yanî em dikarin bêjin hem Saussure hem Chomsky du museles danîn pêşiya me, du sêkoşe danîn, yekî ji jor ve ziman dahûrand, yekî ji jêr ve ziman dahûrand. Bi vî awayî jî her kes dema lêkolînekê dike bi vê çarçoveyê dikare nêzî ziman bibe. Ez ê bi piranî tişta ku min amade kiriye hin tiştên ez ê ji we re bixwînim jî. Li gor Saussure ziman tiştekî me ev terma han ji Behdînî û Soranî aniye lê niza çiqasî lê tê lê nayê. Arezûmendane ye yanî îtîbatî ye. Niha dema mirov behsa îtîbatiyê dike çi ye yanî îtîbatiye çi ye? Bi erebî jêr dibêjin ji xwe me mustelehê erebî bikaraniye dibêje el elaqa beyne dal wel medlûl. Gelo çi elaqeta peyva xweh bi xweh bi xwe ve heye? Yan jî çi elaqeta peyva telîfon, navê telîfonê bi alava telîfonê bi xwe heye? Çi têkiliya navê gul bi gulê bi xwe re heye? Ev tiştekî îtîbatî ye. Bi civakekê ve girêdayî ye, ew civak li ser wê navkirinê hemfikir e. Yanî wextê gul wextê çêbûye û derdikeve, li cem ereban navek lê ye, li cem kurdan navek, li cem ewropiyan navek lê newlo em hemû jî vî tiştî di jiyana xwe de dibînin yanî. Baş e çima kurd hemû mitefq in navê gul li gulê kirine? Çima? Ji ber îtîbatiya ziman, navlêkirina ku çêdibê tiştekî hevbeş e di navbera hemû civakan de. Lewre kurdek dema dibêje gul yan jî navê gul li gulê dike çima mecbûr bimîne bêje ji gulê re bibêje werde? Bi çi heqî bi çi mafî? Tiştekî pir xwezayî ye. Ereb navê dikin werde û biyanî jî navê wê nizam çi lê dikin min ji bîr kiriye û kurd jî navê wê dikin gul. Baş e çi pirsgirêk heye? Çima divê kurd bêjin werde ji ber ku îtîrafa bi kurdî nîne, ev meseleyên girêdayî desthilatdariyê ne, girêdayî avakirina dewletan, ferzkirina zimanekî li ser pirzimaniyê, piştgiriya zimanê desthilatdariyê li ser zimanên kêmîne yan eqeliyat yan jî pêkhateyên ku hejmara wan di wî cihî de kêmtir. Ev hinekî girêdayî wê ye. Lê dema tu li ziman dimeyzênê, înşallah gundek bi zimanekî biaxivê tiştekî pir normal e. Di ilmê ziman de wek zimanekî dihesibê. Em bi giştî dema yanî ziman şîrove dikin em bi vî çavî lê dimeyzênê. Tiştek îro navê îtîbatî ye heye. Tiştek heye hemû civak, hemû ew gelê li wê herêmê, li wê mentiqê bi hevdû re jiyan dikin, hemfikir in ku ew gul e. Yan jî ew dibistan e, yan jî ew perde ye, yan jî ev mase ye, yan jî ev telîfon e. Ev tiştekî ne ne ku yanî dema mirov çêdibe pê re ye. Mirov dema çêdibe werdigirê. Ji kî digirê? Ji kesên dora xwe werdigirê. Yê dora me berê li ser wê li hevkirî ne, berê li ser wê hemfikir in, tên didin me. Ez ê pirsekî bikim û wilo yanî ez dixwazim hûn jî beşdar bibin. Mesela çima Li Efrînê zarok dibêjin gêndî û çima li Dêrikê dibêjin meho. Tevî ku her du yek tişt in. Çima? Kerem ke mamosta. Mamosta herê di civaka xwe de çi kar tênê bi wê îştixaliyê ew ew zarok jê dielîmin. Baş. Civaka xwe dielîmin. Wê demê em dikarin bêjin ji ber ku tiştekî îtîbatî heye, arezûmendane ye, derdor çi gotiye ew jî heman tişt fêr bûye. Ne wilo? Baş e. Gelo gêndî rast e yan miho rast e û çima? Gelekî baş e mamoste. Her du rast in, her du jî tên. Çi tişta bê bikaranîn wê demê dikare rast be. Ne? Ji ber çima komek mirov li serê li hevkirî ne û pê li serê mitifq in ku temam em jê fêm dikin, em dizanin ku miho ji bo kes tê gotin. Yanî ji bo însan ew şexs ew Li li Qamişlo yek li rojhilatê Qamişlo yek tê gotin li şûna Miho rojavayê Qamişlo mere tê gotin yan jî mirov mere bêhtir wilo bi devokî yanî dibêjin aliyê hilêliyê wana mesela dibêjin ma mere çi bike yanî ma mirov çi bike ê me li cem me ma yekê çi bike li Dêrikê ma Mihoyê çi bike li li Efrînê ma Gêndiyê çi yanî çawa bike yan jî Hevalê me Efrînî hebin dikarin sererast bikin. Xwe ji dewletên qewmî rizgar kirin. Ji hişmendiya dewletên qewmî yên netewî, yên netewperest. Çima? Mesela niha li Fînlendayê dewleta Fînlendî 5% Swêdî lê hene. Gelê Swêdê lê hene. 5% miletê Fînlendayê Swêdî ne. Lê çi kir wê dewletê? Xwendin ji wa re bi zimanê wan vekir. Dibistan, zanîngeh, derfetên kar jê re peyda kir. Li Kenedayê bi nêvî ferensî û îngilîzî hene. Sîstema wan a kar, diplomasiya wan, balafirgehê wan, xebata wan, her tiştê wan, biskewîtek ji cem wan derdikeve ferensî û îngilîzî tê nivîsîn. Cilekî din meselen difiroşin, armek tişte navek li ser e. Îngilîzî, Ferensî, mînak şirketên ku bêhtir ên berfere ên yanî yên ku bûne ê welat yanî muntecê sereke. Xelkê fêm kir ku bi ferzkirina zimanekî tenê li ser gelek zimanan tu demokrasî û tu wate ji azadiya kesayetî re namîne. Ji bo wê wan ev tişt keşf kir, dewlet netewperestî û wan bi xwe dev jê berda. Ji ber dîtin ku afirînerî namînî. Her kes dikeve qaliba de. Pêşketin çênabe. Rabûn çi kirin? Xwe spartin xweseriyê, xwe spartin. Demokrasiyê xwe spartin ku lazim e her kes bi zimanê xwe yê dayikê were hînkirin û bi vî awayî bi pêş jî bikeve. Ne tenê hema perwerdeya bi zimanê dayikê dayê. Paşeroja pîşeyî yanî musteqbelê mîhenî ji wî zimanî re budce dayê, pere dayê û bi pêş xist. Ji bo bişeceînê herê zimanê xwe ew han da ku herê zimanê xwe bixwînê û pêş bikeve. Niha mamoste Evîn behsa mijarekê kir fehm dikim û fêm dikim. Hevalên hêja kurmancî di bi tekoşîn û berxwedanê hat xilaskirin. Ev rastiyek e. Û bi serê xwe bê ku bibe dewlet jî standartek wê çêbû. Li Kurdistanê sê binzarava hene. Binzaravayê berfiratî ku devoka Efrîn û Kobanê digire nav xwe, binzaravayê Amed û Beriya Mêrdînê, binzaravayê Cizîra Botan û Behdînanê. Sê binzarava hene. Ji xwe lehca zimanê kurdî ne zimanekî tenê. Ji zaravayan pêk tê. Lehcat bi erebî jêr tê gotin. Binzarava luheycat jêr tê gotin. Binzaravayê herî zêde berbelav û wesat di nîvê Kurdistanê de ku ê berfiratî jî û ê behdînî jî dikarin werin binzaravayê Amed, Cizîra bibirin Amedê û Mêrdîn û beriya Mêrdînê yanî herêma me ya Rojava ji ku derê Cizîrê ji Serêkaniyê ji aliyê Kîkan û vir de hetanî devera Aliyan Deşta Hesina. Ev dever ji ber çûn û hatin Ferensî jî li Qamişlo bûn. Wek cihekî stratejî dihat dîtin, tîcaret jî lê çêbû. Zimanê nêvî binzaravayê Amedê, Diyarbekir û Mêrdîn û beriya Mêrdînê bû ê standart. Yanî yê ku dema Behdînî jî pê biştelin ji hev fêm bikin, dema Efrînî û Kobanî jî biştelin ji hevdu fêm bikin. Li Brîtanya jî niha devoka Londonê devoka standart ya Brîtanyayê ye. Devoka Parîsê ya Ferensayê. Asîma Kurdistanê Amed e û Rojava Qamişlo ye. Devoka Qamişlo bûya standart, ev tişkî xwezayî û aliyê çûn û hatin û elaqata de pêş ketiye. Ne ku ê dibêje fehm dikim şaş e û ê dibêjin fêm dikim rast e. Na. A û ê alofon in. Di zimannasiyê de ji we re alofon tê gotin. Alofon çi ne? Hinekan navê şêwedeng jê re gotiye. Dema tu du dengan ji bo heman peyvê bêjî lê wate neguherê. Weke peyva meselen çav û çav, bacan û becan ma ka çi ferqa we? Her peyve ne hinek mantîqe becan dibêjin û hinek mantîqe bacan dibêjin. E û a alofon in. Ciyê hev de tên bikaranîn lê manê naguherin. Lê şar û şêr, a û ê fonem in. Dema bên guhertin wate diguherin. Di ilmê ziman de ji hev tên cudakirin. Şar bajar e, şêr jî ajel e, heywan e. Di ilmê ziman de ev ji hevdu tên cudakirin. Ji bo wêna fehm dikim û fêm dikim her du rast in. Lê ji ber ku kurmanciya latînî, kurmanciya me bi latînî tê nivîsîn, eyn di latînî de nîne awayê fêm hatiye nivîsîn, ew bêhtir Ya berbelaviya nivîskî û devkî ew bêhtir tê tercîhkirin. Lê nayê mana ku fehm şaş e. Me niha pirsî gelo gêndî şaş e yan miho we hemû got rast e û rast e. Çi deng û çi peyva kurdî ya bê gotin rast e. Lê ya standart heye ku her kes li ser hem a yanî mittefiq e. Temam em fêm dikin em binivîsin. Her kes li serê îtîfaq e yanî rêkeft bûye. Hatiye ser wê rêyê ku temam em ê deynin. Hinek dinivîsin mamoste, hinek dinivîsin mamosta. Her du jî rast in. Her du jî di kurmancî de hene. Lê awayê mamoste bêhtir berbelav e ne? Hinek ayê hinek eyê. Me behsa sîstema perwerdeyê nekir. Li Swêdê me ev lêkolîn kirine ji bo te dît me gelek madde pêşkêş dikirin. Her maddeyeke me ya ziman me hinek lêkolîn li ser welatên ku piştgiriyê didin zimanan. Li Swêdê di minhacê seretayî de hin wezîfeyên xwendekar e yanî hin karê wan malê divê bi zimanê xwe yê malê bîne. Tu li mal çi cêr dibêjî? Ciya te çi li mal dibêjî divê tu werê û tu wek wê binivîsê. Ev çi dihêlê? Ev dihêlê ku baweriya xwendekar bi zimanê wî malê werê. Lê yê me bi rastî em ne li heqî ne rojava tişkî bikin. Yanî ê me meselê me yî şer hene. Heta niha di bi bi sîstema Sûrî re jî bi minha bi bi wa re jî. Ev munaqeşeyê bên kirin. Ka gelo em devokan berçava bigirin yan em weke ereba zimanekî standard li ser helebiya û şawiya û şamiya û helebiya û himsiya ferz bikin? Mantiqê me hînkirina ziman jî divê em diyar bikin yanî ne tenê hema dem ci bibin û ratibê me ji dem dewletê werê. Muamela me, serederiya me, dan û standina me ya bi hînkirina ziman re yê bi çi awayî bê? Em ê li gor herêmên xweser û demokrat tev bigerin yan em ê li gorî dewletnetew û dewletperestan ferz bikin, devoka Qamişlo ser Efrîniya jî ferz bibe? Ma tiştî wilo dibe? Kî gotiye Qamişlo ji Efrînê çêtir e? Devoka Qamişlo ji ya Efrînê çêtir e? Tiştî wilo nîne. Ev zihniyeta han, ev hişmendiya han dewletnetew perest bi xwe çêdikin. Li ser zimanan pêk tê. Ji bo wê jî hevalê me gelek behsê kirin got peyvekî kurdî yekî erebî. Niha di hemû zimanan de cîranê te çi bê bandora wî li te dibê. Em bêjin em nebêjin. Ev rastiyek e. Bandorek xwezayî çêbibê tişkî xwezayî ye yanî. Lê bandoreke bi siyaset û bi zanebûn çêbibê ew xirab e. Ez dibêjim xiyar ereb dibêjê xiyar. Ez dibêjim komênt ereb dibêjê komênt tevî ku me her duwa ji îngilîzî girtiye ne. Ez dibêjim like ereb dibêjê like. Me her duyan wergirtiye deynkirin çêbûye. Yanî îqtîrad luxewî çêbûye. Me peyveke ji îngilîzî îqtîrad kiriye. Me derbasî zimanê xwe kiriye ji ber ya me me telefon çênekirine heta ku em navekî ser kêfa xwe lê kin. Ne wilo ye? Baş e, li vir wextê em behsa sîstemên perwerdeyê dikin, wextê îro roj sîstema perwerdeyê zimanê te bi te bide kêmkirin, bêje te zimanê te têrê nake yê min têrê dike, ew dikeve zimanasiya civakî, têkoşîn jê re lazim e. Lê ne çi mana peyva erebî di nav me de heye, mana wê divê em derxin. Berî sê çar rojan min li zanîngehê semînerek da peyva siyaset. Xwendekarekî got, Mamoste peyva siyaset erebî ye, çima tu erebî bi kar tînî? Em got em çi deyne? Got deyne polîtîk. Em got polîtîk jî ne kurdî ye. Ji ber pirsgirêk navbera me û ereba di vê dawiyê çênebûye, bûye wek tekoşînê. Ne ez peyvê wa bi kar nayim, ber îngilîzî be lê ber ne erebî be. Peyva zagon, destûr. Got mamoste çima tu dibê destûra Sûrê tu nabê zagon. Êm got zagon farsî ye ne kurdî ye. Û peyva destûr bi kurdî ye lê ereban ji me biriye. Ne yanî ez ne mihtac im û divê xwendekar û hûn jî bi xwe jî em ne mihtac in em herin li cezrê peyvekî bikolin ka got kurdî de tune bê dês bi kar neynin. Ji xwe ziman wesîleya pêwendiyê ye. Ziman navgîna ragihandinê ye. Ziman ne tenê peyv in. Wextê îro li Rojava rast e gelek peyvê erebî di nav devokê me de û zimanê me de hene lê rêzkirina me kurmancî ye. Yanî hevoksaziya me kurmancî ye. Em fiil deynin dawî û mefûl bihî bi reser deynin nêvî û fail tênî pêşî. Rêzkirin kurmancî ye, qalib kurmancî ye. Mala min û te li hev dimeyzênin. Ev qalibekî kurmancî ye. Yanî mala min û te miqabilî hev e. Qalibê kurmancî de ê wêjeyî ne yanî. Yanî bêhtir dewletên ku ser yanî serdestiyê dikin ferq û cudahiyê dixin navbera zimanê devkî û nivîskî. Zimanê devkî dihêlê ku zimanê nivîskî çêbibe, ne nivîs dihêlê ku devok çêbibe. Berevajî ye. Devokî dihêlê ku nivîskî çêbibe. Li Misirê mesela Têkoşînê gelek mezin tê kirin. Niha Misirî li ber xwe didin ku devoka xwe ya Misirê bikin ya standard. Ji ber zimanê ku li ser wan ferz dibe yê standard yê Quranê têra wan nake. Di nav devoka Misirê de û zimanê erebî yê fesîh de îzdîwaciyek çêbûye. Îzdîwaciyê yanî du tiştê tiştekî ne lê pir ji hev cuda ne. Ereb li Misirê Qibtî hene û vê dawiyê Ereb çûne ketine. Yanî eslê Misirê ne Ereb in. Qibtî ne, Feraî ne. Eslê wan ev e. Lê ji ber deawî îslamî ye û îslam xwe belav kir zimanê wan wekî zimanê berabî re da naskirin. Yanî zimanên çolê yên ku kes tiştekî ji wan fêm nake, statûya Quranê wê demê pir bilind bû, zimanê erebî li ser wan ferz bû. Ê rabû Qibtî û erebî ket nav hev de devoka Misirê encam da. Ê Misirî jî dibêjin baş e xeyo em li dewletek serbixwe ne em dixwazin devoka me bibe ya standard. Yanî şûna ez deynim hace ez ê deynim haga. Lê yên dewletê yên ku rêveberiya dewletê dikin dibêjin na zimanê standard ser te ferz e tê wê bikar bînî. Baş e Misirî dibê zarokê min fêm nakin. Tên dibistanê. Erebiya fesîhe fêm nake. Piştî derdikeve ne endamekî fael e di civakê de. Sedem jê jî ziman e. Ji bo wê jî bala xwe bidine welatên ku bi pir bi standartbûnê ve asê ne û xwe pê ve dane girêdan ne ne çalak in. Yanî ji welatê xwe jî hez nakin heta. Bala xwe bidine li Tûnis standart tiştek e fesîh zimanê erebî yê fesîh devoka Tûnisê tiştek dî ye. Ji ber li Tûnisê emazîxî hene, li Mexribê emazîxî hene. Emazîxî û ereb ketine nav hev devokek çêbûye. Baş e ew devoka ku çêbûye bila bibê standart. Çima ille te ya erebî fesîh bikê standart? Erê û li ser wan ferz bûye. Çawa em kurd in li ser me erebî ferz bûye, li ser wan jî erebî hatiye ferzkirin. Û dewletên kolonyal jî yên mustemer yanî dewletên wek Ferensa wek Brîtanya me ji wer got îmbratoriyê wan bi eskerî şikestin, çûn vegeriyan welatê xwe lê bi ziman xwe hiştine. Niha li hindê 50% bi îngilîzî diştexilin. Tevî ku hind irqek ji hal in, Brîtanî irqek ji hal in. Lê ji ber ku bi sala Brîtanya hikim li wir kiriye, zimanê wek zimanekî mustemer li wir rûniştiye û ew niha tê bikaranîn. Tevî ku hind yanî bi milyonan e û gelek yanî milet in yanî devok hene lê îngilîzî ferztir bûye ji hindî. Ji ber bi hişmendiyê ziman hat ferzkirin. Niha nefsa vî tiştê em têkoşîna wê dikin Rojava. Ji bo çi dibêjin divê kurdî hefteyê du saeta tenê be. Ji ber ew dixwaze tu di cihê xwe de bimînî, bimînî, bimînî pêş nekevî. Tu zimanê wî xwend tu pêş nakevî. Û me ceriband Rojava nifşê salê heftê, heştê û not û 2000, 2010. Newlo pênc nifş yanî pênc uqûdan xwendevanên ku li cem dewletê xwendin bi piranî 20% wan belkî di nav civakê de ne mufeal in, ne çalak in. Yê çûn, yê derketin, yê dev jê berdan, yê neecibandin, yê xwe lê nekirin xwedî. Ji bo wê çi dike? Çiqa zimanê xwe li ser te fer dike ewqas te zeîf dike. Çiqa zimanê xwe li ser te fer dike ewqas te zeîf dike. CIO ma bêje çi dike wê zimanê te bike niştîmanî wê bêje erê ya ma çawa tu miletekî resen yê Sûrî û zimanê te zimanekî wetenî ye lê di destûrê de ev tişte naparêzin. Zimanê te nekeve destûrê û nebe zimanek fermî kes te naparêzî. Ji xwe wê cîranê te çav erebî kê bêje ê wela wa zarokê cîrana me erebî xwend û bû profîsor yê min kurdiyê bixwîne tişkî nizanê na wela ez ê bişêm erebî. Nifşek do, sê, deh, 15 ê newa. Çû. Wilo ye yanî. Ma çawa milet qir dibin? Niha ji bo zimanê malê di perwerdeyê de gelo wextê em dibêjin şagirt yan jî em dibêjin bîrkarî yan jî em dibêjin sêgoşa ev peyvên han em zarok berî herê dibistanê bi kar tînê kar nayînê ne dibistanê de fêr dibe. Wê demê dibistan jî dibe beşek ji jiyana zarokê ya rojane. Li vir em behsa perwerdeya zimanê dayikê dikin tişta ku zarokê li mal fêr bûye. Yanî peyvên ku li malê di jîngeha malê de jê re lazim in û bi kar tînê çawa werê dibistanê de bi heman şiklî heman awayî dîsa bi kar bînê. Em ne behsa Niha her pîşeyek peyvên wê taybet hene. Tu çi sînaa peyvê wê taybet hene. Ne wilo? Tu çi cem doktora peyvê wê taybet hene. Çi sûkê, tu çi cem yekî qesab, tu çi cem yekî şênî difiroşê ne wilo? Yanî her jîngehek, bîetek peyvên wê taybet hene. Jîngeha dibistanê jî peyvên wekî sêgoşe, wekî şagirt, wekî Dibistan ev in û pênûs û lênûs û hol û niza fêrgeh û tişmiştê wila ev hemû jîngeha wî wan şeş saetê ku ji cem diya xwe tê cem te dibistanê. Lê em çawa tişta ku ji diya xwe fêr bûye û werê li li dibistanê dewlemend bikê, biezizênê, pêk bînê, hest bikê ku dibistan jî parçeyek jê em çawa vê dewlemend bikin. Ev jî sîstemeke pir Pêwîst e bi rastî hem nîqaş bibe hem mamoste bi xwe bi vî tiştî dakevin yanî bikin kar ji xwe re. Gelek problem di qedexekirin û bikarneanîna zimanê malê di perwerdeyê de çêdibin ku li gor Siegel 2007an behsê kiriye dibêje ev problem ji pirsgirêkên civakî, kognîtîf û saykolojî pêk tên. Pirsgirêkên ku zarok. Zimanê xwe yî malê di perwerdeyê de pêk neynê, kar neynê, sedemên yek jê civakî, kognîtîf, tebeqî û saykolojî, nefsî pêk tên. Meselen îro roj zarokek Efrînî dema tê dibistanê yek ji we dikarê bêjê jî. Çawa dihêlê, tu çawa dihêlê ku xwendekarê dorayî jê fêm bikin yan jî ew ji wan fêm bike. Rola te wek mamoste çi ye dûr de? Zarokek Efrînî rabê werê cem te meselen refê di malê de dibêjê qiçkê me ne û di malê de dibêjê gêndî. Zimanê wî jê fêm dike û heqê wî ye. Werê cem te dibistanê di nav zarokên Qamişlo de. Tu wek mamoste çawa tu çawa pêr didê û distênê ku hem xwe kêmî hevalên xwe yê Qamişlo nebînê hem jî tu devoka wî, zimanê wî malê pê dewlemend bikî. Tu çawa dihêlî? Resen nabê hevwate. Peyva standard ereb jî standard bi kar tînin, fesîh bi kar tînin. Me kurmanca ji biyanî girtiye. Tiştek pir normal e. Mane me telefon jî ji ferensiya û ji îngilîziya girtiye. Rast e. Fehm ji kur hatî, fehim hatî mamoste. Çima ez navê kalik û pîrkê me dibê dil ber ket, te fêm kir? Ya ana peyva ku ana di nih em di pirtûka ku mielimî min fêr bû em bê di têk hişt. Bravo. Meselen ez hema bêjim wela bandora cîranê min bû ên bû. Mamoste. Heka ez ê rûnê mamoste ez ê timî li binde bandora bim û tiştê Xebera te. Bes niha îro roj Diyardek di nav hemû zimana de heye û deynkirin, iqtîrat luxewî jê re dibêjin. Yanî hinek peyv hene. Ez tiştekî ez xwe têkim wilo di qalibkî din û ez bê wela bandora dîn min bû bandora êna xwe bera ez rûnêm ez tişkî ji xwe nekim. Got ez li ber xwe nedim îro. Ez xwe sererast nekim. Va mamostê me va em giş hazir in. Ji her dibistanekê ez bê sêlêyim. Ka bera ji min bêjê. Got. Di di va 11 salê ku em ketine vî halî de çend carî pirtûkê me hatine guhertin? Ma ne neh dibi mamoste. Belê. Min ê pirtûka me go go mamoste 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 pê teqeyid dikir a go qewaidê kurdî tê de çend carî hat guhertin? Belê rast. Ez a 2017 bûm sê carî ew hat guhertin û sê carî em ser Sekinî. Yanî îro ez bimî wilo ez bêwêla bandorê min dibe ez ne deyim bikim û zû. Ana mesela mamoste te go ez ê bê pêşeroj, ez ê gişa bê pêşeroj. Ne derûrî ez wergerînim ji bo têk bihêjim. Na wela ez nabê musteqbel. Ez ê bê pêşeroj bera ew li mamoste me sîminer da da hema ku ava şilû û ava şilû û ava şilû min e mamoste xwe çî nedikir. Xwe ne te'ban ji min bera ez xwe bite'bînim, ez bera dû kevim. Heta ez rabûm ser xwe got mamoste hema peyva şilû tu bi kar tînî û min tiştek ji te fêm nekirî. Got her bijî ji te re. Got mamoste min e tu bera dû dikevî. Got yanî ava ne paqij, ava qilêrî. Bera em ser xwe bisekinin. Çima ez ê hema bêm misteqbel. Na misteqbel berê ez elîmî min mamoste. Wa ket serê min hew ez guh nadim a kurdî. Bes bera a kurdî were gotin were gotin. Mamoste saeta te gelekî xweş. Niha pirsgirêkeke me di têgihiştinê de heye. Niha îro wextê tu behsa zimanê resen dikî tiştek e û kurdiya nivîskî ya ku îro em kar tînin navekî din lê ye. Niha îro roj ez li ser televîzyonê ez bêjim divê em bi kurdî bixwînin binivîsin. Xwendin û nivîsîna zimanekî formên wî zimanî yanî sîxetên wî zimanî yên ku bi rengekî nivîskî belav bûne jê re Zimanê standard tê gotin. Standarda me ya Rojava mamoste ye ne mamosta ye. Em li Rojava dibêjin mamoste. Mamosta jî resen e, mamoste jî resen e. Her du ji berê de di nav Kurda de hene. Lê kîjan ji wan rûniştiye? Nivîskî mamoste. Ew zimanê standard e. Biburin mamoste. Ew dikare be zimanê standard teqsîma zimanê resen û zimanê standard di ilmê ziman de Du tiştên pir ji hev cuda ne. Zimanê standard, peyva standard mamoste me ji biyaniyan girtiye. Heta niha mixabin ferhengên me yên pisporî yên texesus yên kurdî çênebûne. Texesusê zimannasiyê ferhenga me hîn çênebûye. Texesusê tibbê hîn çênebûye. Ya mîkanîk hîn çênebûye. Ya endezyariya çandiniyê hîn çênebûye. Ya endezyariya avahîsaziyê hîn çênebûye. Ya hunera hunerê çênebû, finûn, peykersazî. Hîn gelek peyv, mustelehat hene gerek bibin kurdî. Hîn derfet çênebû yanî pisporên ku peyva çêkin û daxin û çend salê din bi kar bê hîn çênebûye. Hêvî di van xwendekaran de ye. Ê ji bo ez bikarim ez bi kurdî semînera xwe bidim ez mecbûr im hinek peyvan ji biyanî, ji îngilîzî, ji erebî, ji ferensî bînim ji bo ez bikarim paragrafekî, deqekî kurmancî bixim destê xwendekar. Ê baş e, ez ji erebî bînim baş e wele ji îngilîzî bînim? Îngilîzî ji ber ku zimanekî nêzîkî zimanê min e ez ê ji îngilîzî bînim. Ew jî standard jê re tê gotin. Lê ti mişkile nîne. Mumkin e peyva resen şûna ya standard hatibe bikaranîn û bûbe weke xeta şaî û di hemû zimanan de ev tişt hene. Exta şaîa di zimanê erebî de pir in. Peyva Allahu Ekber, Ekber bi xwe bele şaştiyek pir berbelav e. Allahek heye û gerek mezin bê ne? Jê pê ve nîne. Em Kurd dibêjin Xwedê mezin e. Ereb dibêjin Allahu Ekber. Ji kî ekbertir e? Ji desthilatê ekbertir e. El Meclis El A'la. Di Kurdî de em dibêjin Meclisa Bilind. Encumena Bilind. Em nabêjin Encumena Bilindtir. Ev şaşiyên berbelavê di nav hemû zimanan de hene û di rûniştine tê fêmkirin, milet fêm dike, tişkî pir normal e. Di kurdî de jî mumkin e resena ku niha em dibêjin ketibê şûna standardê de. Çê dibe lê wek mamoste divê haya te jê hebê ku tiştek vî awayî çêbûye. Di zimannasiyê de zimanê resen termek Têgehek ji halê xwe ye, mefhûmek, musteleh ji halê xwe ye. Zimanê standard mefhûmek ji halê xwe ye. Wek rojhilat û rojava du tiştên pir ji hev cuda ne. Yekê şûna yekê girtiye ti mişkile nîne di nav gel de wilo bela bûye. Gel qebûl kiriye bûye tişkê îtîbatî. Lê tu wek mamoste gereke tu bizane ku zimanê ku bûye yê xwendin nivîsînê jê re standard tê gotin. Zimanê resen ê ku zarok û mezin û kal û pîr û dayik û bav her kes pê diştexile. Û ê ku berî sedsal bi sedê sala hatiye axaftin û heta îro heye. Yanî pênaseya wan ji hev cuda ye. Mamoste tu rast dibêjî. Em ne mecbûr in em her tiştî wergerênin. Min beriya demekê re gotarek jî nivîsî. Ne General Mezlûm Ebdî ne jî Birêz Îlham Ehmed mecbûr in her dem bi erebî biştexilin. Îro ew nûnerê kurdan in. Ber kurdî biştexilin, bere wergêra bînin. Ne wilo? Tu rast dibêjî. Ev hişmendî ku wek mamoste hûn belav bikin ew ê pir baş bê. Ez ne mecbûr im çi hebê ez bi erebî di rex wê de bêjim. Carna ez xwe dispêrim erebî ji bo bêhtir yanî made giran e ji bo biçekê ez bigihînim wa. Yana bere erebekî bînin rex wa û heval Mezlûm çi bêjê yê ereb ji war wergerîne. Îro ew nûnertiya min dike. Nûnerê nûnertiya zimanê min dike berî ya min bike. Ma çi min û ereba ji hev cuda dike ev ziman e ne? Baş e ne jê hatîbûnek ez erebî dizanim. Na ez kurdî dizanim her ji min wergêra bîne erebî bizanim jî ez nabêjim. Berî çend roja dîsa Jin TV xwest hevpeyvînekê bike got bi erebî min got ez ê werim bi kurdî ji te re bêjim tu ji xwe re wergêra bîne ser çava. Yana ez îro mamosteyek zimanê kurdî me. Rûyê min wek mamosteyek kurd hatiye naskirin. Her ji xwe re wergêra bîne ser çava. Ê got wela divê em yeka ereb bi erebî biştexilin min got ez nikarim. Helwest carna lazim e. Ew helwestek pir bi cih xwe ye, rast e. Lê şîrovekirina terman, mustelehatan divê mirov hin tişta ji hev cuda bike. Ji bo wê min ser wê re kizand. Saet xweş mamoste, gelek spas. Wextê pirsgirêkên civakî, kognîtîf, yên tebeqî û yên saykolojîk cem zarokê çêdibin di bikaranîna zimanê malê de, pirsgirêkên zanavî bi derdorên xwe re dijî. Pirsgirêkên zanavî çi ne? Yanî meşakil el-hewiyye bi xwendekar re derdikevin. Ev çi dihêlê? Dihêlê ku xwendekar li hemberî yên derdora xwe ne ewle be. Yanî bi emanê hest neke. Dema ku bixwaze bi zimanê xwe yê malê biaxive û di dibistanê de bersivek xurt jêr tê dibê na pê neaxive zimanê te ne tebeqe kêm e niza çi ye kêr nayê. Pirsgirêkên çi bi xwendekar re çêdike? Pirsgirêkên neewlebûnê, neamine ew xwendekar ku rabe her car destê xwe hilde ji mamoste re bersivê bide. Di heman demê de zimanên ku di malê de tên axaftin û zimanên standard ku pir ji hevdû dûr bin û di dibistanê de zimanê standard li ser zarokê ferz bibe. Lazim e mamoste bikare vî tiştî îhtîwa bike, vî tiştî vehewîne û rêbazekê bibîne ku xwe ku bihêle xwendekar hem xwe bi zimanê xwe yê malê mezin bibîne, pirsgirêka zanav nasnameyê li cem çênebe, hem jî ew xwendekar xwe bi ewle bibîne li cem mamoste. Sê rêbazên bikaranîna zimanê malê di hundirê perwerdeyê de hene. Yek jê ya navgînî jê re dibêjin. Zimanê malê wekî navgîna wanedanê bê bikaranîn. Meselen, li Efrînê min ha cewab bi devoka wan bê. Ev rêbazeke li hemû dinyayê tê bikaranîn taybet dewletên ku xwe wek demokrat didin naskirin. Ya navgînî jê re dibêjin. Li Qamişlo min ha cê zarokên Qamişlo li gor devoka wan be. Mesela li Efrînê dibêjin qiçikê di me, li Efrînê bibêjin zarokên me li Qamişlo. Ji ber Qamişlo hem dibê zarok hem dibê ên me. Yanî veqetandek ên e. Lê li Efrînê hem qiçik hem êd tê bikaranîn ya pirjimar, veqetandeka pirjimar. Baş e, rêbazek din heye, programa hevsazî. Hinek peywir û spartekên malê Yê xwendekar bi zimanê wî malê bin. Ev jî rêbazek. Rêbaza din ya hişmendî ya zêhnî ye. Fêrkirina devok û diyalektan û rêdana ku yek ji wan bibe zimanê standard. Ez ê zarokê bi hemû devokan fêr bikim. Li Rojava ez ê zarokê bi devoka Efrînê û Qamişlo û ya Kîkan û ya Beraziyan fêrî xwendinê bikim. Sê rêbaz hene. Yek ji wan ya herî dikare bêhtir munasib be Rojava ya hinek peywir û erkên malê bi zimanê malê. Ev niha halê hazir dikare were pêşniyarkirin, taybet mada ziman de. Meselen her mijarekê binivîse, behsa pisîka xwe bike, behsa xwa xwe bike, behsa dibistana xwe bike, çilo li malê ji ciyar xwe re dibêje were wilo ji min binivîse. Çi bê gotina te, peyva te çi bê tê wek wê ji min bînê. Ew jî dibê rast e. Ew dikeve nav aliyê wêjeyî lê em ji bo dewlemendkirina zimanê zarokê ê malê em dibêjin. Belê. Hinek ewamil hene zarok ziman bigirê. Wergirtina ziman iktisab luxewî cem zarok çêdibe. Yek jê emr e. Zarok wextê ji dayika xwe dibe heta temenekî diyar nikarê neaxivê, qîra didê. Ew deng in. Ew dengê han ne zimanî ne. Giriyê han ne zimanî ye. Ew dikare deng bihesibe. Lê piştî zarok digihêje çar pênc heyvî wilo dest bi kixînê dike, hewldana derxistina tîpan dengan cemê çêdibe. Heta zarok dibe yek salî hazir e ku biaxivê. Mêjî, ji bo ku zarok bikare bi zimanekî baş fêr yanî biaxivê lazim e destpêkê Di mêjî de baş bî. Yanî pirsgirêkên wî yê nexweşiyên wî nebin. Bihîstin hebê. Zaroka ku nebihîze bi ti awayî nikare biaxivê. Ev rastiyek e. Zarokên dibihîzin dikarin biaxivin heke ziman werê temrînkirin. Lê yê ku nabihîzin nikarin biaxivin jî. Jîngeha zimana derdorê. Merc e ku zarok di jîngeheke zimana salan de mezin bibe heke zarokê ziman nebîst nikare bigire. Jîngeha zarokê çi be hînî wî zimanî dibe. 2016 bû ez dibê qey mamostek meşand asayîşê xwest em mamostena bişênin Til Marûfê zarok ne DAIŞ anîbûn, biçûk bûn. Erê yanî du salî sê salî bûn. Ê te dît hepsê de û bi ciya xwe ware û demekê ji wa veqetiya bûn hatin. Di navendekê de bi cih kirin. Me hingî mamostek ji war şand. Di demeke kurt de fêrî kurmancî bûn. Ji ber yê ku li wir kar dikirin kurmanc bû. Parastin kurmanc bû. Mamoste kurmanc bû. Jîngeha ziman bû kurmancî. Zarok fêrî kurmancî bû. Tevî ku bi eslê xwe ereb bûn. Hinek ji wan esmer bûn wilo. Lê jîngeha wî ya ziman çi bê, zarok fêrî heman zimanî dibe. Zarokên me yên kurdan yên ku niha li Elmanya gelek jê bi eslê xwe kurd in ne lê ku dê û bav bi elmanî diştexin xelas jîngeha wî ya ziman bû elmanî wê bi elmanî fêr bibe. Rast e kurd e lê ew eslê wî, nijada wî nabe amil ku herê fêrî kurdî bê bi kurdî bi telaqa biaxive. Zarokê me hemû wilo ne. Rast e zarokê kurdan e derkevin nav ereba de mezin bibin bi erebî fêr dibin. Nav biyaniya de mezin bibin û cihê zarokên sêwî jî yanî jîngeha ziman ya wê cihî çi be ew zarok fêrî wî zimanî dibe. Bihîstin. Mercê destpêkê yê ku gereke li cem zarokê peyda bibe bihîstin e. Zarokê zarokê çi bihîst fêrî wî zimanî dibe. Zayend, li gor vekolînên zanistî ev pir muhim e, girîng e. Zarokên keç yên mê ji yên kur bêhtir dikarin ziman wergirin, jîrtir in di wergirtina ziman de, ji ber pêgihiştin li cem wan ji hêla ziman mêjî û bedenê ve bileztir e. Yanî aliyê wan ê dahûrandinê mêjî ji yê kuran çalaktir e, tiştekî xwezayî ye. Û zîrekiya zarokê jî bandorê dike. Zaroka zîrek zûtir dikare peyvên ziman wergire û têgihiştina wê ya ziman bileztir e. Tenduristiya bedenê, Zaroka ku siheta wî, bedena wî baş bê, zûtir dikare ziman bigire. Yek ji sedemên ku dihêlin zarok pir li paş bimîn duzimanîbûn. Zarokê ku di malekê de du ziman hebin têgihiştin li cemê kêm e. Nizanê nizanê xwe bi vî zimanî derbibirê yan xwe bi vî zimanî derbibirê. Dê bav e kurd dê kurd e bav ereb e bav ereb e dê kurd e. Pirsgirêka têgihiştinê cem zarokê çêdibê ev dihêlê ku zarok lewaz bibe û ev tişt dikare dibistana de jî pêk were. Zarokê bi kurdî diaxive tê dibistanê erebî pirsgirêka wî têgihiştinê çêdibe. Ev tiştek zanistî ye, ilim isbat kiriye ku nabe. Reftarê dijber, silûk mudad. Gelek malbat hene dibê divê zarokê min hîn piçûçik fêrî îngilîzî bê û erebî bê û ferensî bê û zextê lê dike. Reftarê dijberê zarokê çêdibe nahêle ku di yekê ji wan zimanan de jî pêş bikeve. Ji bo wê divê malbat rêzê li vê tiştî bigirin, bêhna fira derfeta pêşiya zarokê vekin gav bi gav fêr bibe. Peyvek îngilîzî negotiye school gotiye niza çi? Şeqamekî lê didin ew zarok nema carek din di wê rê bêjî. Ev dibe sedem ku silûkekî mudad cem zarokê çêbibe. Zarokek efrînî ye. Yan jî mamosteyek efrînî zaroka Qamişlo dibêje çîk. Mamosteyê bêje na, nebêje çîk. Dijber reftarê dijber cem xwendekar çêdibe yan nema tevlê dibe yan jî pirsgirêka çêdike. Ji bo wê na di aliyê wergirtina ziman de lazim e bi rastî yanî derfet hebûya me dixwest carek din em wilo vê meselê baş şîrove bikin. Ji ber ev gelekî ji mamosteyan re girîng e yanî bizanin çawa ewamilên wergirtina ziman, aktorên wergirtina ziman cem zarokê û çawa di zimanê yekem de pêş bikeve. Li vir em bi dawî dikin.